Niha deh heb xwîşk û bira me girtine. Em ê bara civatekî pêk bînin. Dayika Ezîme û apo navê te çi bû? Yehya. Apê Yehya. Em niha li cem wan rûniştine. Niha yekser gotina wan her du jî dibêjin em pir nexweş in. Em ê ji nexweşiyê wan pirs bikin, dest pê bikin. Dayika Ezîme ka bibêjin çi nexweşiyê te hene? Xwe deh car emeliyet bûme. Du car pişta me emeliyet kirine niha deh heb pîlatîn pişta min de heye. Pişta me emeliyet kirê lingê min çû ev nebe nikarim bizivirim. Erê. Xwedê silametê bişîne. Xwedê ji te razî be. Erê. Ê niha bêbirekî min de du heb kîse ye. Teloqe teloqe çi ew wermandiye. Ev te çi kiriye yanî ev te çi aniye serê xwe? Walla birê min hema Xweda Xweda îşê Xweda ye. Ji birayê xwe re bêjim niha bêbirekî min de du heb kîse ye. Teloqê min werim ye teloqe teloqe çi dibêjim. Welehî dayika Ezîm me tu ji dixtorekî çêtir va tişta dizanî. Erê wa. Deh zî pilatîne me. Deh he pilatîna pişta min de ye. Erê. Du car emeliyat bîm. Deh pilatîn yanî ne îşekî piçûk e çawa pişta te radike deh pilatîn. Ev nebe nikarim bizivirim birayê me. Erê. Ev nebe ling çû ku pişta Yani me. li gor gotinê te bi qasî em fehm dikin hîna deh emeliyatê te jî tê derbas bikin. Ê wala Allahê çoş kir. Îşê Xuda ye. Erê. Ê ji birê xwe re bêjim, ez çi bêjim îdî yan anca barsaxê min werim ye îta bala min ji kiriye ez zaf ji heta êvarê digirîm. Ê qey tu hay ji xwe namînî ye, tu li gund dijî ne binêre behra Wanê li hemberî me ye hewayek paqij. Walla behra Wanê ye, Xwedê mala me aydî Naziliyê de bî. Jinan digote min digot liha xweş e ya memlaket. Min digot ji Îzmîrê girtê heta Denizliyê bila qurbana behra ber derê min be. Erê demekî ev êşê te tev li dema tu ji welat dûr bûyî, tu ji axa xwe dûr bûyî Erê welleh te kom bûne. Mala me aydî Nazliyê de bî. Ji birê xwe re bêjim ca me mala xwe anî lakê em êdî neçûne kî sivik neçûne. Çiqas wext e tatî kizwakê? Çend sal e? 17 sal. 17 sal e tatî. 17 sal e Di vî 17 salî de divê tu hinekî baş bibana. Ê welleh îşê xwe de destê Xwedê de ye. Destê Xwedê de ye lê hinekî destê te de ye jî. Tu çi çêdikî niha? Xwedê ez devê torbê tu dirî. Tê çi bikî ji devê torbê? Ji xwe va çû çopê. Em ê fasûlya bixinê. Fasûlya bixinê de. Erê. Dayê va kevneşopiyên berê yên dayikên me berdewam dike. Dema tiştekî li kêlekê li vî alî wî alî bibînin teqez divê temîr bikin. Temîr erê wala eynî. Eynî wisa ne birayê me. Erê. Ka em bizîvirin vî alî jî. Apê Yehya, dîsa merheba. Erê ka nexweşiyê te çi ne? Em jiyê te jî dest pê bikin pêşî. Hevalê ja nexweşiyê min kanser e, akciğer têmir kanseri ez emelet bûm eva bî donzdeh sal. Piştî wî her du çavê xwe ez emelet bûm, xas fitixê emelet bûm eva çar sal e prostat kanserî ra micadele dikim. Elhemdulillah ez baş im niha. Emekliya me tune bû, sigortê. Niha berî tu werî wê pir derbasbûyî be, Xwedê silametê bişîne, lê dema ez li dayê û li te dinêrim sankî pirsgirêk ne ji we ye. Yanî pirsgirêk ji dê û bavê yanî wa we pirsgirêk aniye dinyayê. Wellahî Sûc sûcê wan e. Ji xwe hemin e û ku me naniye dinyayê me wan nedibû. Niha bayeka pir mezin hat em di Ew kê de man di kayê de man em çiye patoz dikin li aliyê de. Ê partozê yê partozê. Di patozê de man em jî. Belê. Erê tu li Stenbolê dimînî? Ez Stenbolê di jiyana me Stenbolê ye. Erê. Zarokên min duşxul in. Ez ji xwe tê me li vir seyahatê. Erê tu têyî bênvedanê. Belê bênvedanê. Tu çend meha dimînî? Du meh sê meh dimînim. Dizivirim diçim. Tam ji demsaleka hênik de tu tê. Yanî her der hênik dibe, hewa xweş dibe. Belê, belê. Çawa derbas dikî vî sê mehê xwe? Wellahî zaf xweş derbas dibe. Qedir zaf e. Erê. Birayê xwe re bêjim ey ji xwe dizivirin. Erê. Ê ka abo li Stenbolê di nav wê betonê de. Ê bi Xwedê Stenbol nexweş e birê. Çawa îdare dikî? Xwedê nexweş e. Ya ez bawer im li wê de tu karî jî nakî. Na wela tu karî jî ez nakim. Çimkî êdî yaş bûye heftê êdî ez nikarim bişxulim. Erê. Baş e elhemdulillah em tên ji xwe dizivirin zarok dişxulin em jî tên dizivirin diçin emeklî jî tune ye. Erê. Emekliya min salekî dewletê da min. Piştê salekî maaşê min birîn got tu baş bî em êdî maaş nadane te. Erê. Em ji xwe wisa berxwedan dikin diçin. Ê qey qey te xwe zêde baş nîşan daye gotina tu baş î. Elhemdulillah ez baş im gelekî sax bî hûn her hebin ez baş im. Erê. Xwedê me ji îman Quranê mehrûm neke. Canê sax bide hemî însanê me, hemî misilmanan haziran ê we jî. Amîn. Niha Behra Wanê. Belê. Erê ciwaniya te li vir derbas bûye. Ê belê Behra Wanê pir xweş e. Ciwantiyek çawa di vê behrê re derbas kir? Ê bi Xwedê birê ezîz pana ciwaniyê de em dihatine li vir me cotê dikir. Cotê me li vir bûn. Mala xwîşka min, mala xezûrê min me tev da diçandinî dikir. Me xwe li behrê dida. Gan me tanê çiçêrand. Erê. Tu niha te got me xwe li behrê dida. Herî zêde çiqas tu pê ve çûyî? Çend metre tu pêş de çûyî? Wextê ku em genc bûn nîzkê 200 300 metran em diçûn. 400 metran em diçûn. Wey wey xwîna we dikeliya. Belê. Baş e. Baş e hûn negihîştine Wanê. Ê bi Xwedê em nedigihîştine Wanê de. Zavayekî me heye niha li Aydinê kurapekî Apê zawayê me hebû li gund xwe lê didan vî girê ve derketin. Li gundê we li ku bû? Kizwak. He li Kizwak xwe lê didan di vî girî de. Vî girê anê de derketin. Ê ma Kizwak û ev der çiqas ji hev du dûr e? Gelek dikêşe. En az kîlometrekê heye. Erê ev der jî girêdayî Kizwak e? Ê tabî. Erê. Erê welayî jêhatî bûye. Belê jêhatî bûne. Li gor we jêhatî bûye. Belê. Erê ê baş e ez jî spas dikim ji we her du ji we her du re dibêjim mala we ava. Spas dikim hûn her hebin. Gelekî hîn bin. Dayika Şadiye li cem me ye. Niha hê em ji wê dê ve dihatin hat cem me got serê sibê ez radibim mêja xwe dikim taştê dixwim têm nav heywana. Erê te got ez çi dikim dîsa bêje. Ez em serê sibê radibin şixulê xwe dikin nûnê xwe dipêjin nûnê xwe dixwin tên têne bîriya xwe bîriya xwe dibin çim Didûşin, penîrê xwe çêdikin. Li meclisa tekne têne bîriya xwe. Niha dayê penîr her demsal tê çêkirin an tenê van meha tê çêkirin? Na wela heta payîzê tê çêkirin. Ji biharê heta payîzê tê çêkirin. Ku pas ziwa bî îdî em çêneke. Tu rojê çend kîlo penîr çêdikî? Rojê şeş, heft, tek mirfek. Ê bi hemiyan sed kîlo jî heye. Erê ev pezê ku em dibînin yê çend kesa ye? Ewla 15 15 mal hene. Wê demê her kesekî 15 20 pezî yan ca hebe. Erê anca pîncî pîncî xwar hene. Deh heye, 20 heye, 30 heye, ew ê min 35 e. Yê te rewşa te baş e nexwe. Erê. Min min 300 kîlo jî penîr firotiye. Erê. Dayê bala min çarka tek şansa te kes sor zer oye jî kiriye te çi xweş çêkiriye. Wa te tu wê Te kes sor zerim heta mirinê serêm be. Te bi xwe çêkiriye. Na wala vî kom çêkiriye. He baş e wela hî dest tê sax be. Can dê sax de te ew jinovî çêkiriye ji ma keçovî. Erê baş e baş e. Na te pezê xwe dotiyan te hîna. Na wala me nedot. Firaqê min hatiye hema bi taksiyê hatime min hatiye. Te bi taksiyê jî tê? E kurê min bi taksiyê hatiye. Şert û merc pir xweş çêbûye. Ha. Ji paşî dibêjin seroka me gişa ew e. Yanî niha ew serokatiya ku tu dikî di çi hêlê de dimeşî? Yanî tu çi îşî dikî? Serokatiya dibêjime wan wiha ke pezê me yeydan be, pezê me rûne payîştê bidûşin. Hemî jê gotina min e. Gotina te dikin. Baş e. Erê kesek li hemberî te car din bibe namzet ew bixwaze vê rola te bigire tune ye? Ne, ne wala tune. Niha tune heta ku ya şim tune ama heta ku exlas jê tê büyükê min bin. Ji paş dibêjin bêrîvana extiyar tenê ew e. Erê wala erê tune. Dibêjin extiyar. Wala jê extiyar e. Te qebûl kiriye? Bêrîvanê kevn erê wala min qebûl ke wê taze. Ez 75 salî me Xwedê canê sax dayê te. Baş e baş e. Baş baş e seye dara dike. Her her kes ez xwe bigî ço guhana mala xwe ma ne tenê hebek bo me me ji bîra jê re bike. Erê ra saeta te xweş dayê. Te xweş Erê em spas dikin ji te re bi xatirî te qewet Ser çavê me ser serê me hûn jî bi xêr hatine ser seran ser çavan. Dayê merheba ka navê te bi xêr xwe bi me bide naskirin. Merheba merheba ser çavan navê min Medîne. Dayika Medîne, niha em derbas dibûn we ji xwe re civatek li vê de kom kiribû. Erê wela em ji xwe re niştibûm em ji liya zemanê dikir. Erê, teva yekser got bila dayika Medîne biaxife ji xwe vêga axaftinayê nîvco ma. Îro kes kesî dî nade. Erê, wele. Niha ca jin mêrê dide. He, saeta we xweş. Wek mêrekî ez va dibêjim. Wî xwedayê niha jin mêrê dide ji xwe mêr mêr newire deng ke. Erê. Êm jî dîne. Ew jî dîn e. Deka deka dînbûna wan ji ji biaqilbûna wan çêtir e. Walla bêhnê pir teng e. Niha bi çer televîzyonê coş mo sehke. Wî rexneke bi dilekî bi dilekî rehet wî rexneke bila li xwe temaşe bike. Belkî rû bi rû tu nikarî bibêjî li vê dê bibêje rehet bibêje jê. Rehet bêje ne. Bavêje de wekî din çi wekî din çi nerehetiyê te li hemberî hene. Wala nizanim. Wala zêde me nociye. Baş e ez jî ji we re spas dikim dibêjim mala we ava bi xatirî we. Xwedê ji we razî bî. Apo qewet be ji te re kam te nas bikin. Wê serçavê me navê min Rasim e. Apê Rasim destekî te de birek di destekî te de tevşo. Tu çi dikî? Eva kursî çêdikem. Evê kursî anê bavê min roja kursî çêdikir min jî lê mêze dikir. Wate min lê mêze kir Min jî nizaniya, min got Xwedê bavê me yê kursî çêtiye bi ser ez jî ji xwe çêkem. Min ê mêze kir ji xwe min jî girta tavşû birakê hatim ji xwe kursî çêkir. Çawa dema em li encamê dinêrin tu dikarî kursî çêkî? Erê erê dikarim çêke kam nê. Wextê ku mirov binere ku aqilê serê mirov be mirov hîn dibe. Rast e saet xweş. Niha ew bizmar çima li derve maye? Ev bizmar bi taze wî hatim min lê neda. He me karê te nîvco hişt. Erê îca ku min lê bide ji xwe temam dibe. Hew hew mabû em bêjin hostatiya te kêm e. Erê hostatiya min hê temam nîne heta temam be. Erê. Tu çend hebê dî bi qedînî tê bêjî ez hosta me? Ez wala pênc heb min çêkiriye. Erê. Hê nede hebî çîke zî tam me hoste. Erê. Ewa çêbû. Ê ka ewqas dirêj maye çawa çêbû? Hal aliyê din e. Tu kamerayê bigire dema hat ber qedandinê dîsa veke. Dibêjin dengê te xweş e. Wala normal e. Ê ka ji me re stranekî bilorîne te kîjanê bêjî? Ê wala ma kîjan kî be ez ê Ê wala hema kîjan li xweşê te diçe wêya bêje. Di halê bêje em guhdar bikin. Delal heyro adilê Meradenê evîna hêlînê teyra no wedeka Apê Cemîl, saeta te xweş lê me me got lê de me negot bikuje, te dilê me sot. Welay te dilê me peritan, saeta te xweş. Tu ji kengê ve dibêjî? Zîda dibêjim. Çend sal çêbû? Eva çû 20 sal 30 sal heye. Dibêjin temaşevanên hêja, dibêjin Apê Cemîl traktor stendiye, piştî traktor stand derd û kulî zêde bûn hew got. Esas esas dengbêj kesên piranî kesên ku keyfa wan xweş e, kesên ku kar û emelê wan tune ye ji acizî dibêjin yê te. Wala min jî ama ji eşqê min to min jî xwe digot çêbû min to min jî digot. Apê Cemîl em spas dikin ji te re siheta te xweş. Xweş te razî be bila te bo. Belê temaşevanên hêja, îro em li gundê Kizwakê bûn. Em li nava gund geriyan, me hewl da em bernameyek bi dilê we pêşkêşî we bikin. Ji bo gundê Kizwakê em dikarin bibêjin ku girêdayî bajarê Tetwanê ye, bi qasî 13 kîlometreya jê dûr e û li ser rêya Xelat û Tetwanê ye. Gundê Kizwakê ji derdora 200 malî pêk tê û bi qasî 3000 şêniyên wê hene. Di taybetmendiyên sereke yê gundên Kizwakê ku derdikevin pêş jî ev in ku yek jê dêreka ku dîrokayê heya 400 500 sal paş de diçe heye, ya dua jî li binya gund li kêleka behra Wanê aveka wê kaniyeka wê ya ku bi sodayê heye. Ew kanî jî ji kesên ku nexweşiyên wan ê gurçika bi taybet jî yê kevira heyî ji wan re yeka yek e. Her wiha Şêniyên gundên Kizwakê debara xwe bi sewalvaniyê û kêmekî jî bi çandiniyê dikin. Belê, ji bo gundê Kizwakê tiştên sereke ku em bibêjin ev in. Em vê bernameya xwe li vir diqedînin. Heya bernameyek din, heya gundek nû, heya hefteyek din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş.